Şerê giran û dirêj ya li Rojhilata Navîn roj bi roj encamên nû tîne holê û aktorên navneteweyî jî di vî şerê giran de cih girtîne û ew hêzên Kurda wek aktorekî gelek giring dibînin di vî şerî de. Gelo di dawiya vî şerî de encamên çawa yê bên holê? Sinûrên dewletên Rojhilata Navîn yê bê guhurtin an na? Bi taybetî aliyê Kurda piştî şerê dijî DAIŞ'ê yê statuyek çawa dest bêxin? Ji Enstîtuya Brookingsê Kenneth Pollack balê li ser Herêmê Kurdistanê dikişîne û dibêje, Rabûrûya Iraqê nabe pêşeroja Iraqê. Kurdistan has to be. Kurdistan babetek herî giring e. Şaşiya herî mezin piştî Şerê Cîhaniyê Yekê girêdana Herêma Kurdistanê û Iraqê bû. Ev hevparî û zewac gelek xirab bû. Kurd naxwazin bibin beşek ji Iraqê û ev diyar e. Rewşa niha heyî li Rojhilata Navîn divê bihê guhertin. Ev gelek zelal e ku raboriyê Iraqê nikare bibe paşeroja Iraqê. Nûnera Hikûmeta Herêmê Kurdistanê li Washingtonê Bayan Semî Evdirehman jî di axaftina xwe ya di Hudson Institute de bal kêşand li ser serxwebûna Kurdistanê û giringiya wê ji bo Amerîka. We will be a strategic and reliable partner to the United States. Kurdistan wê bibe hevpeymaneke stratejîk û xwedêbawer bo Amerîka. Amerîka hevalbend li herêmê hene. Ma çend ji wan yên baweriyê ne? Herêma Kurdistanê dibe herêma herî stratejîk û dilsoz bo Amerîka. Pirsek din jî gelo desthilatdariya nû ya Amerîkayê çawa nêzî Kurdan bibe? Pisporên li Washingtonê hewl didin ku bersiva vê pirsê bibînin. Trump di kampeyna serokatiya xwe de soza piştgiriyê dayîbû, lê hîn ev piştgirî 100% ne diyar e. Ji Enstîtuya Washingtonê David Pollack dibêje, eger çendîn dewletên li Rojhilata Navîn piştgiriyê bidin statuyek bo Kurda, wî demê Amerîka jî yê piştgiriya xwe dide Kurda xurttir bike. Bi nêrîna min, eger hîn hevalbendên Emrîka yên li Rojhilata Navîn rêya xwe di derbarê Kurda bigorin, wî demî Emrîka jî dê helwêsta xwe bigore. Ev e hêj nehatiye holê. Eger bê holê jî, divê mirov rola Îranê ji bîr neken û helwêsta Îranê li Rojhilata Navîn sedema gelek astengan e. Gorî pisporan bûyerên li Rojhilata Navîn qewimî gelek bandor li ser hilbijartinên Amerîka jî çêkîbû û kendidên serokatiya Amerîka soza şerê dijî DAIŞ dayîbûn. Ji Enstîtuya Global Garen Stanfield di konferanseke Wilson Center de bal li ser şerê Kurdan ya dijî DAIŞ'ê kêşand û dibêje piştgiriya desthilatdariya Trump yê ne bi tenê bo herêmê Kurdistanê be, di heman demê de jî ev piştgirî yê ji bo Kurdên li Sûriyeyê jî be. In terms of looking at this from the perspective of the Kurdistan region of Iraq. Dema mirov ji aliya Herêma Kurdistanê dinêre ez bawer dikim desthilatdariya Trump wê têkiliyên baş bi wan re hebe. Bi nêrîna min têkiliyên desthilatdariya Trump ne bi tenê bi Herêma Kurdistanê lê li heman dem de digel Kurdên Rojavaş baş be. Ji Enstîtuya Hudson Michael Prench dibêje, Hebûna Herêmê Kurdistanê ji bo Amerîka gelek giring e. Beşek ji Iraqê bêhtir hevparê Amerîka ye û nêzî demokrasiya Amerîka ye. Ev Kurdê Iraqê ne. Bandora Îranê li Rojhilata Navîn niha gelekî zêde bûye. Ji bo balansa hêza Îranê Kurd gelekî giring in ji bo Amerîka. Ez bawer im Herêma Kurdistanê dê bibe nimûne ji bo Rojhilata Navîn. Li Washingtonê gelek pirs benda bersivan in û siyaseta desthilatdariya nû ya Amerîka ya Rojhilata Navîn 100% hîn ne zelal e û ev jî dibe sedema gelek pirsên nû. Niha pisporên enstîtuyan hewl didin ku di derbarê siyaseta Amerîka ya li Rojhilata Navîn bersivan bibînin.